Merhaba jwara, hum xêr hatin kanala Pirtûk Hezê. Beriya ku ez derbasî videoyê bim dibe ez ê ewil roja cilûbergên Kurdî wek hûn jî dizanin dihê meha Adarê roja cilûbergên Kurdî ye. Ez ji niha ve pîroz dikim. Min jî xwest ez bi cilûbergên xwe vê videoyê bikişînim û bi cilûbergên Kurdî derkevim hember ve wisa min jî li xwe kir. Ev cilûbergên min in. Yani bi rastî divê divê meselê de jî em biçekî hişyar bin û bi awayekî hişmend bikaribin di nava jiyanê da em jin rojane nava jiyanê da jî bi cilûbergên xwe yê Kurdî em jiyana xwe berdewam bikin, xwe bixemilînin û çi zanim. Helbet ev jî hêdî hêdî wê çêbe her çi qas niha weke bûye em bijin trendek modeyek lê hêvîdarim wê pêşerojê da wê jiyana me bi temamî da bigire ku ez ê jî hewl bidim ji vir şûn da di nava jiyanê de jî bêtir bi cilûbergên Kurdî jiyana xwe berdewam bikim. Bi vî hawî. Niha ez derbasî videoya xwe bibim. Îro ez ê ji were behsa xwendinên xwe yê meha Sibatê bikim. Min di meha Sibatê de çend pirtûk xwendine kîjan in û bêtir li ser kîjan meselan rawestiyan me û ji naveroka van pirtûkan jî ez ê behs bikim û ji bo we jî wê bibin pêşniyaz ê ku we xwendibin hûn dikarin bin videoyê da navê wan binivîsînin ango pirtûkên ku we xwendine çend heb xwendine falan bêvan hûn jî dikarin dibin videoyê da ewkê binivîsînin. Navê pirtûkan nivîskar û ewkan. Pirtûkên ku min di meha Sibatê de xwendine ev in. Ez wisa nîşanî we bidim. Pirtûkên ku min di meha Sibatê de xwendin min nîşanî we dan. Îja ez ê werim yek bi yek behsa van pirtûkan bikim. Pirtûka ku destpêka meha Sibatê roja nehşemê ya Şêxo Fîlik derî û dergehên çîroknûsiya Kurdî di vê pirtûkê de çi hebû? Wekî ji xwe di ser pirtûkê de ji diyar e pirtûkeka rexneyî yani derbarê çîroka Kurdî de romanên Kurdî ser hin nav û berhema rexneyên xwe yani bi awayekî li ser wan sekiniye Şêxo Fîlik û ji xwe berpirsyariyê weşanxaneya Zîzê weşanxaneya Zîzê jî me behsa wê kiribû. Lê di pirtûkê de kêmasiyeke gelekî yani li ber çav hebû ku yani hema ez bêjim li ciyekî du ciyan netê de yani behsa nivîskarên jin ango çîrokên wan hiç nehatiye kirin yani ser wan hiç nerawestiye bi awayekî min nûsa nivîsan yani derî û dergehên çîroknûsiya Kurdî ji jinên Kurd re gelo girtiye yani çima tinene yani divê li vir helbet mirov vê bipirse nabe ku îro mirov yani dema ku çîroka Kurdî yani li ser edebiyat wêjeya Kurdî dema hûn rawestin biaxivin yani hûnê hiç behsa jinekî nivîskara em bijin Kurd nekin bi rastî ev kêmasiyeke têra xwe heye yani dibe ev kêmasî gerek çê nebiyava û Şêxo Fîlik hêvîdarim di xebatên xwe yê dî da bêtir ser vê meselê bisekine. Ebarim biçekî naveroka berhemê da li ser navên ku em gelek navên ku min xwandine wek em bijin Mihemed Şarman heye Dilawer Zeraq Mehmet Dicle Lokman Ayebe falan û van navanan ser van çîrokên van navan bi awayekî rawestiye û berhemeke bi rastî xweş bû yani bi amin baş bû û dibe berhemên bi vî hawî yani îro di edebiyata Kurdî da yani rexne yani kêmasiyeka mezin di Kurdî de em dikarin bêjin ku rexne ne yani rexneya wêjeyê rexneya teoriyê falan yani dibe ev rexne hêvîdarim hê zêdetir bibin û berhemên bi vî hawî bikevin em bijin ber destê me em jî bikaribin bixwînin. Piştî wê pirtûkê min berê xwe dîsa da ser edebiyatê ser çi teorî çi rexne wekî min got di meha Sibatê de min bêtir ser meseleyên edebî yani him ser meseleyên rexne şîrove nirxandinê û teorî jî em bêjin min xwest ez ser van mijaran bixwînim wekî hûn zanin bi beşa min masterê beşa Kurdî re jî eleqedarin helbet ji ber wê min xwest ez ser wan bixwînim. Pişta sempozyuma edebiyata berawirdî ji du heta îro di edebiyatên Tirkî û Kurdî de texeyûlên nasnemayî nasnameyî amedekar Nûket Esen Ramazan Çeçen ev berheme ji aliyê weşanxane aliyê zanîngeha Mardin Artuk diye û Boğaziçi'ye Boğaziçi zanîngeheke Stenbolê ye ji aliyê van
zanîngeh hin 2014-15 da hin sempozyum çûbûne duan sempozyumda him mamosteyên akademisyenên Kurd û yên Tirk ên Boğazî çiye wek xebatekî hevpar ji xwe di nav da jî diyar ne wek berawardeyekê kirine di navbera edebiyata Tirkî û Kurdî da em bêjin li vir mijareke hevpar yek ji wan Mem Uzdîn e hin yên Tirk im yên Kurdî ew kirine berhem ji du zimanan pêk Kurdî û Tirkî yên akademisyenên Kurdî nivîsên wan ji Kurdî bo Tirkî hatiye wergerandin yên Tirkî ji nivîsandin ji bo Kurdî em bêjin xebatên wan hatine wergerandin weke em bêjin nivîsa Ramazan Alan bi rastî nivîsekî xweş e wek di edebiyata Kurdî ya modern da lê rasthatinên kolonyal îmaja netewî û klîşeyeke bere vajîbûyî vê nivîsê yani bi rastî bala min kişand dîstan nivîsa Mamoste Zülküf Ergin jî hebû û wekî din nivîsa em bêjin Zeynep Uysal jî yani behsa Halide Edip nivîskara edebiyata Tirkiye û di serdema Cumhuriyetê Komarê de jî gelekî nivîskareka navdar û Tirkperest te lê di vir de bi çavekî nû yani di berhemên wê de Kurd rewşa Kurdan behsa Kurdan dike helbet rewşa behsa Kurdan ne ew xasî baş e lê li gor edebiyata Tirkî di vir de potreyeke cuda ji bo Kurdan Halide Edipê xêz kir yani hewceye em hay ji wê jî hebin yani miheqeq we Halide Edip adı var temamî bêjin we bîstiye dibe ku xwendibe nexwendin be ew tiştekî din min jî nexwendiye lê ez baş dizanim hay ji berhemê wê jî heme lê min jî nexwendiye bi vî hawî pişta minberê xwe da poetikaya angoda poetikaya helbesta netewî ser helbesta Kurdiya modern hin gotar hebûn ev jî bi navê poetikaya helbesta neteweyî reşanxana peywend hatiye çapkirin editörü Mehmet Zahir Ertekin Dilaver Döer Mehmet Yıldırım Çakar Mamoste Zahir Ertekin ji xwe beşa Kurdiya Artuk diye de dîsan ew jî li wir mamosteye ew ji profesöreke di vê berhemê de jî xwendekarên doktora yên beşin Kurdî li ser mijarên helbesta Kurdiya modern ser helbestkaran ser helbestên wan nivîs weke bijin gotar nivîsandine ev jî berhev kirine û kirine pirtûkek ev jî bi vî hawî li ber destê me ye nivîsên em bêjin ser Arjen Arî wekî din ser Kawan Nemir Fêrikê Ûsiv û pişta li ser em bêjin Berken Bereh hebû Lal Laleş dîsa li vir heye ew jî ecêb e bi vî hawî li ser em bêjin him helbestkarên modern ya Kurdî û him jî ser helbestên wan ser temayên ku di helbestên wan da ew kirine û behsa vanan dike dema meriv van gotaran dixwine êdî ew helbest tenê bi awayekî helbestî ne li hember we ne yani di vir de êdî maneyên cuda tema yani çi maneyî bi çi hawî û çawa em bêjin hatine nivîsandin helbet bi temamî ev bes dibêjin helbesta Arjana Dîwîsayê nîne nêrîneke nû dide ber we û dibêje ku bi vî hawî jî mirov dikare helbesta vî camêrî an vê canekê binirxîne û lê binêre yani bi vî hawî di vir de jî bi rastî ez bêm qey naveka yani helbesteke bijin jineka Kurd hebû tu nebû nizanim na em bijin jinên Kurd di vir de yek du heban ser nivîsandibûn ser yên mêr ama yên Kurd tu nebûn yani jinên helbestkar çima gelo hiç nebûn mijara vê berhemê ew jî bi rastî ecêb dibe ev pirsa jî bê pirsîn yani belkî hûn ê bêjin ya işte edebiyata falan bêvan nexêr yani îro edebiyata Kurdî da êdî pênûsa jinê jî bi awayekî xurt derdikeve pêşme û dinivîsîne ku dibe wisa jî bibe hêzê de tir bibe helbet mirov yani cuda neke ha jin ha mêr axir ê ku dikin edebiyatê karê wêjeyê wêjekariyê dikin ama dawiya dawî li vir ev kêmasiyeke yani berhemekî de dema hûn behsa wêjeyê dikin hûn li vir da behsa bi her awayî her cure û em bêjin kesên di nava wêjeyê de dibe bê behskirin û li ser wan jî bê nivîsandin yani ev bi rastî têra xwe kêmasî ne yani ez vana kêmasî din ku di roja îroyîn de sed sala bîst û yekemîn da bîst û yekan da dibe ev pirsgirêk yani ev jî helbet
yani mero hewl bide yani tiştê nûsa jî neke yani bêtir guh bide cî bide yani jinên Kurd ên ku çi xwedî pênûsin û di qadên din da jî yani ev jî mecburiyetêk e. Pişta dîsan helbet li ser helbesta Kurdî min xwendinên xwe berdewam kir îja ser navekî gelek muhîm. Ev nav kî ye? Ev jî nav ew ê ku dibêje zimanê Kurdî şeref mana, namus mana, gîret mana. Bi vî hawî ev Kurd e ew ke ku vîdyoyekî gelekî Kurd heye ya Abdullah Peşew behsa wî dikim camêr. Nivîskarê berhemê Zülküf Ergün'e ji weşanxane Nûbiharê hatiye çapkirin û pênaseya Zülküf Ergün bi rastî gelekî muhîm e. Mamoste Zülküf dikeve dersê me jî di Artukliyê. Rizgarkerê dawî yê helbesta Kurdî. Yani ev bi rastî pênaseyeke muhîm e. Çima îja dibê helbet mirov lê binêre ku Abdullah Peşew divê mesela helbesta Kurdî da çi rewşê da ye. Abdullah Peşew wekî hûn zanin ji Hewlêrê ye. Bi soranî nivîsandiye lê Mamoste Zülküf bo soranî bo kurmancî helbestên wî wergera dine. Li gel min jî heye ez nîşanî we bidim ku baştir dibe. û taybetiyeka vê berhema ev dîwaneka wî ya şewnameyê şaîrekî tunu, şevnameya şaîrekî tehnî ji aliyê dîsa Mamoste Zülküf hatiye kurmancî kirin. Di vir de him soraniya helbestê û him jî kurmanciya wî awa her du li gel hevin bi tipê latîniye soraniya wê jî ev jî gelekî baş e bi a min xwezî soranan jî bi latînî binivîsan daba axir bi vî hawî yani kesin ku bixwazin soranî jî bixwînin bi latînî yani dikarin bi rêya van helbestên Abdullah Peşew vî ha ew kê jî bikin yani bikarbin soranî jî bixwînin. Mamoste Zülküf bi awayekî hûrgilî ser berhemên Abdullah Peşew rawestiye û nirxandiye. Tiştekî baş kiriye ku li vir kurmanciya helbestan nenivîsandiye bes tenê soraniya wan bi tipê latînî wekî hûn dibînin ev helbest e nivîsandiye yani kurmancî hewce nediye û ba min jî baş kiriye ji ber ku divê em hewl bidin yani em Kurd yani kurmanc soran ango zaza yani hewl bidin zaraveyê hev û di fêr bibin. Yani ba amicî di wergerê nûsa da mirov çekî daha van tiştan bîne berçav pir zêde ji her tiştî kurmancî û soranî û zazakî neke axir em jî xwe bi çekî zor bikin fêr bibin. Yani em waxa behsa nasyonalîzmê neteweperweriyê dikin, behsa neteweheziyê dikin, milletê xwe dikin, serxwebûnê dikin, yekîtiyê dikin. Lê eger ku em hemek peyvekî jî ji zaraveyê xwe din nizanibin, ev jî kêmasiya me ye. Yani nabe ku wisa jî bi bejber wê ev em bijin ev taybetiya divê berhemê da ku Mamoste Zülküf çêkiriye gelekî baş e. Wekî min got bi hûrgilî behsa helbestên Abdullah Peşew kiriye. Yani bi rastî jî Abdullah Peşew yani ev pênaseya ku dibê rizgarkerê dawî helbesta Kurdî ez barim lê tê yani li Abdullah Peşew tê. Yani car cara dibe li hember kolonyalîzmên Kurdistanê bi helbestên ve asteka bilind serî radike. Carna li ber rêvebirên partî û serok û eşîr û malbatên Kurda serî radike. Yani hiç tirsa Abdullah Peşew tune. Yani ew rewşenbîrê ku em dibêjin bêtirs û erka xwe bicîtîne bi rastî jî Abdullah Peşew bi helbesta xwe û em bêjin ew zimanê ku ji xwe re çêkiriye taybet bersiva wan dide û wê erkê bicîtîne. û zimanekî ne ew ka em bêjin zimanekî helbet huneriye ama zimanekî gel bi karhaniye. Zimanekî gelî ku nêzî gel bi karhaniye. Peyvên gel peyvên nava xelkê da bi karhaniye de helbesta xwe de bicî kiriye û ew helbesta bêtir tesîra xwe li ser civakê bike. Weke dibêje min gelek caraj par vekir bi rastî jî weke mane di bîra me daye helbest ne temamî wisa çend rêz yani dibê eger pênûsa ku qelema ku li hember kolonyal bijin tê nekoşe û wê armancê serxwebûnê yani Kurdbûnê nebêje dibê çi xêreka wê pênûsê heye, çi xêreka wê nivîskariyê, çi xêreka wê ewkê heye û dibê ew nekêrî tiştekî jî tê. Yani hê tiştê din jî dibêje lê yani bi vî hawî Kurd ez bibirim. Yani Abdullah Peşew êdî em bêjin kurmanciya wî jî heye. Hûn dikarin kurmancî jî soranî jî bi awayekî teqez Abdullah Peşew bixwînin. Ên taybet ji helbestê hez dikin nabe ku bê Abdullah Peşew
bibêjin me helbesta Kurdî xwendiye. Pişta koma xwendinê ya Arnavutköyê zanin koma me li Stenbolê heye divê li her navçe û li her derê ku hûn lê xwara komên xwendinê yên rû bi rû çêbikin. Hûn hema du kes bin jî çêbikin. Koma me xwendina Arnavutköyê me di meha Sibatê de berhema deriyê dil guldesteyek ji şîra Almanî wek em bijin antolojiyekê ji helbesta Almanî bo Kurdî hatiye wergerandin ji aliyê Dr. Abdullah İncekan ve ji Nûbiharê hatiye çapkirin. Şu an min behsa vê pirtûkê kiriyem pêş te jî xwendibû min dîsa dubare xwend ji ser komê ji ber ku em ser rawestiyan. Yani di komê de jî me nirxandinê xwe kirin. Ez ê êdî pir zêde behs nekim ji ber ku antolojiyekê em bijin gelek helbestkar nivîskarên navdar yên edebiyata Alman weke Goethe, Nietzsche û wekî em bijin dîsa Ingeborg Bachmann yani telaffuza Almanî ez nikarim bikim axir wergerî Kurdî bûne ev jî gelekî baş bûye ku dibe werger zêdetir bibin. û mirov dünyayê derveyî xwe jî bixwîne lê bi zimanê xwe nas bike. Ji ber vê gelekî ez dibe mirov qedr û qîmetê bide wergerên ku ji edebiyata dünyayê cîhanê ji bo Kurdî tên kirin û ji Kurdî jî dibe ji bo dünyayê werger bên kirin. Ev jî tiştekî gelek mühim e. Pişta berhemeka ji Tirkî bo Kurdî hatiye wergerandin ya Ahmet Altan bi navê felsefe cinayet leşkerî û wêje ji aliyê Zeynel Abidin va evra weşanxane evra yani evra hilbijarde lê ev weşanxane na heye tune nizanim min jî dîsa ji sahafê ev pirtûk peyda kir. Ev Ahmet Altan tan em bijin nivîskar û rojnamevanekî Tirk lê niha di girtîgehê de ev jî bi salan e nivîskarekî xurt e yani ne xirab e rastî jî di edebiyata yani Tirkî da ne navekî xirab e alî nivîsê da nivîsên nû yê xurt hene xwe ev pirtûkê jî nivîsên Kurt pêk têne û nivîsên gelekîn di rojnameyan da hatine çapkirin wisa berhev bûne bi awayekî pirtûk hatine berdest û Kurdiya wî jî kurmanciya wî jî heye. Baş e ev ku min xwend ji ber ku nivîsên Kurd bûn û gelekî bi rastî hin nivîsên gelekî xweş hebûn derbarê Kurda da jî dinivîsin lê ez pir îtibara ew kewî nakim yani derbarê Kurda da hin tişt nivîsin lê nivîsin ne pir ew yani duê serdema xwe de dibû ku belkî biçekî tesîr bikira lê neyro yani kerî pir tiştekî jî nayîne lê axir hin nivîsên wek em bijin hinekî edebî ne wêjeyî û zimanî û Kurd e nivîsên wisa bi awayekî em bijin hin nivîsên baş tê de hebin helbet ev jî balê dikişinin ji ber ku mirov tê dike bi rastî jî camêr xwendiye yani dünya xwendiye. Yani tişta herî muhim di pirtûka wî da min ew dît yani ji ber wê. Pişta dîsa me koma xwendinê Arnavutköyê berhemeka din xwend ev jî bi navê Dewleta Cihûyan Teodel Herş ji îngilîzî bo Kurdî Fexriyat Sej Weşanxane Avêstayê. Ev berhema jî min dîsa behsa vê hêşkiriya bu cara dudiyan sisiyan nizanim ez ê belkî dîsa jî bixwînim. Yani dibe her Kurd bixwîne. Her Kurd. Ew qas bêjim yani. Ez ê vîdyoyekî dîsa taybet li ser vêya çê bikim. Ser mesela em bijin cihûyan Siyonîzmê ez biçekî berhemên din jî dixwînim û hewl didim vîdyoyan çê bikim. Ev berhem dibe teqes her Kurd bixwîne. Herî dawî meha Sibatê de min kijan pirtûk xwend. Ev jî romanek ji edebiyata Kurdî ya Helîm Yusuf bi navê Firîna bi baskên şikestî. Evîna li ber siya xwediyên alên reş ji weşanxane peywendê hatiye çapkirin. Hema ji vê gotina bin de jî belkî hûn tê wefhem kiribe ku ev berhem ev roman behsa şerê Kobaniyê rizgariya Kobaniyê li hember Daişê wa rûreşên cîhanê dünyayê xwediyên alên reşê xirêj û ew serkeftina Kurda li wir keç û xortên Kurda taybet keçin jinên Kurda ew xwedî çeka wan û li hember wî dijminî yani behsa vê ew dike. Îja em werin biçekî naveroka wî de çi heye pirtûk bi awayekî em bêjin wek senaryoyeke filme bi rastî jî xwe serî de jî yani bi vî hawî dest pê dike em dibînin dixwazin filmekê çê bikin. Yani behsa şerê Kobaniyê bikin yani mesele ew e qest ew e û bi vî hawî dest pê dikin û hin kesan ayar dikin kesên ku di vî şerî da şerê Kobaniyê da bi navê Rodî û Cîhan xwişk û bira hene û dara güzê heye li vir yani beşa ewil ji van sê karakteran pêk tê yani vir darek ku di baxçeyê wan da baxçeyên cîraneka wan da ew daxive Rodî daxive Cîhan daxive pişta vanan jî di şer da dimirin yani
gelek êriş û pirsgirêk û ew çê dibin. Pişta îja vebêjer disa dikeve navberê îja jî miriyên goristaniyê ku di şer de mirine li Kobaniyê de hatine em bêjin gor da mezel da îja ev daxivin gelek nav li vir dîsa wisa Kurd Kurd daxivin û ew behsa şer dikin behsa wê rewşê wê mirinê yanî çi qewimiye li wir bi rastî jî şerekî gelek mezin qewimiye mirov dibe hay ji vê şerî hebe û berhema Kobaniya jan dost jî divê alî de bi rastî gelekî baş e her çiqas gelek rexne ser hebin jî bi min gelekî romanekî bi rastî dibe hêjayê xwendinê ye. Ev berhema jî wekî ji van du sê beşan pêktî disan di dawiyê de vebêjer dikeve ew kê navberê weke em bêjin ev vebêjer jî xwediyên kamerayan yani awayekî filmî yani romanekî çekî tarzeke cuda jî hatiye nivîsandin û vegotina wî jî xweş e yani mirov bi rastî jê eciz nabe ji ber ku zimanê Helîm Yusuf jî hez dikim û berhemên wî jî bi min baş e lê di romanê de çi kêmasî yani mirov nebê kêmasî lê weke rexne em lê bigirin bijin rola pêşmergeyê pir zêde nehatiye behs kirin bes gotine pêşmerge derbas bû xilas piştî wî qet tiştekî din nabêjin yani tiştekî din nayê gotin yani bi vî hawî ev jî kêmasiyeka mezin e û mesela Kurdan da em bêjin rexneyek li aliyê pêşmergeyê dîsan hatiye girtin ku şingalê rev û falan behsa wî tê ne pir zêde bi behs tê kirin ama em bêjin pişta mirov vîya jî bipirse piştî ku şengal rizgar bû ji derveyê Pirtûkê dipirsin vîya yani derveyê romanê ye ev şengal em bêjin pişta em bêjin dibêjin yani pêşmerge revî gerîla çû rizgar kir rast tamam pişta ê ku ala Iraqê vegeran kîbû helbet dibe mirov vêya jî bipirse bi vî hawî hatin dawiya vê vîdyoyê heta vîdyoyekî din li xwe baş binêrin û ji bîr nekin bibin abone.